Belê temaşevanên hêja em ê berê xwe bidin Kobanê bi endamê Komîteya Navendî ya PDKS Birêz Gêlo Îsa re biaxivin. Her wiha di van roja de çeteyên ku li gelek hereman berê xwe dane Efrînê û çete li wê derê li hev ketine. Armanca ev çeteyên ku berê xwe dane Efrînê careke din li hev ketine. Em ê têkildarê vê liv û tevgera dawî ya van çeteyên DAIŞ'î ku li Efrîna dagirkirî bi hev ketine, berfirehiya wê her wiha armancî wê ji van hatina wan vir çi ye? Em ê birêz Gêlo Îsa re binirxînin. Birêz Îsa tu bi xêr hatî weşana me dem baş te re. Dem baş. Birêz Îsa ev demeke dirêj e yanî ev çend roj in bi taybetî jî gelek çeteyên Cebhat El Nasra, Heyet Tehrîr El Şam tev berê xwe dane Hundirê Efrînê û ew çeteyên hundirê Efrînê bi hev ketine, şer di navbêna wan rûdine. Gelo di van demên dawî de çima di rewşeke wiha de ev çete tev hatine Efrînê û kî li pişta van çeta ye ku rewşeke wiha li Efrîna dagirkirî dide û armancê wan ji hatina Efrînê bi taybet armanc çi ne? Silav ji bo te û ji bo temaşevanan. Niha roja îro yanî tiştê ku li herêma Efrînê çêdibe û derbasbûna Desteya Rizgariya Şamê ku bi navê Cebhet Nesra berê dihat naskirin, ev di encamê lihevkirinekî di nava grûpa Esîtana de ye, Tirkiye, Rûsya, Îran. Ew di dema dawiyê de pirsgirêkê ku derdikevin ji hundir dewleta Tirkiyê û hêzên muxalefetê ya dewleta Tirkiyê ku dixwazin di hilbijartinê de kaxeza Sûrî bi kar bînin li dij Erdogan. Erdogan jî hewl dide ku kanibe pirsgirêka hundir Sûriyê de bi rejîmê re çarser bike li dewsa opozisyonê de. Ji bo vê yekê yanî dewleta Tirkiyê dixwaze opozisyona ku bi navê Îtîlafê û bi navê hikûmeta demkî ya ku roja îro bi rêva darê di bin serweriya artêşa Tirkiyê û hêza ewlekariya Tirkiyê de dixwaze vê opozisyonê wek opozisyonekî ku tevî ew jî tundrew in, ew jî çete ne, diz in, li kêlek rejîma Tirkiyê ne lê ta radeyekê rewabûnek navnetewî biribûn hikûmeta nav hikûmeta demkî û û îtîlafa Sûrî yanî. Ji bo ev rewabûna wan nemîne, rejîma Sûrî û Rûsya û Îran dixwazin tenê li ser nexşeya Sûrî hêzek tendurew bihîlnin. Ew jî di vê yekê de ji bo ku kanibin xwe ji hikûmeta demkî xelas kin û ji ev çetema çeteyên dizê bi Tirkan de girêdayî xwe xelas kin, ez dibêjim lihevkirinek hat çêkirin li Sûtçî divê bi rejîmê re li dewsa opozisyonê bi rejîmê re dayîn standin bên çêkirin. Ev yek dihêle ku Tirkiye ta radeyekê piştî ku karê xwe yê qirêj ta radeyekê bi bi ev çeteyên di bin navê Artêşa Niştimanî û Îtîlafa Sûrî de çi qirêjiya xwe hebû, stratejîya Tirkiye dixwast di dev di va qonaxa 2016 gava ku Tirkiye derbasî Celûsê bû ta roja îro Tirkiye karê xwe yê veşartî yê qirêj gişkî di riya van re gihand serî. Roja îro jî ew dibîne êdî ev divê bi dawî bibin. Li dewsa wana roja îro bereya Rêzgara Şamê derbasî herêmê Efrînê bû. Ne tenê li Efrînê wê bisekine, wê heta di qonaxa yekê de wê heta herêma Cerûsê were ye. Wê hikûmeta demkî rabe ye. Hikûmeta înqaz ya ku desteya navborî Wê li şûna hikûmeta Îtîlafê li dar xe ye û careke din jî yanî ew terora heyî berê wê zêdetir bibe ye û rewşa xelkê jî wê aloztir bibe ye. Tirkiye ev dike, dixwaze ku ger şerek çêbibe jî ji bo ku Bereya Nesra bîtir girêdayê bi îdeolojiyakî tendrew da, wê karibe bîtir ber xwe bide yanî yanî zora ev herêmê dagirkirî ku rojekê ji rojan bixwazin rêzgar bibin jî ji bo ku ew bere bîtir ber xwe bide, ji alîkî din jî wê binsaziya va herêman jî bê bê rûxandin. Tirkiye jî ev tekez dike ku kanibe bi taybetî jî rola Kurdan di hindir herêmê de ew Kurdên mayî jî wa Kurdana koçber bike. Tirkiye di vê yekê de. Lê ez dibêjim belkî ne li gor hesabatê Tirkiyê bê di siberojê de. Belkî bîtir rast e di vê qonaxê de wê hêsantir bibe, wê di vê qonaxê de wê bîtir hişktir bibe, lê dibe di rêzgarbûna va herêman de piştî radestî Cebhet Nesra bibe bi temamî, yanî rewabûnek di rêzgarkirina va herêman de jî bê çêkirin ji aliyê hêzên navnetewî de û çi jî dibe jî karibin bi rengekî ji rengan bi rejîm û yanî grûpê esîtane karibe bi rengekî rengan piştî ku ev herêmana radestî bereya Rizgara Şamê bik Desteya Rizgara Şamê bikin ev herêmana hêdî hêdî radestî rejîmê jî bikin. Dibe ev jî pêş wan be yanî. Yanî di encamê de lîstokeke ya destpêka aloziya Sûriyê ye çawa kanibûn Diviya dewleta Tirkiyê re ji başûrî paytexta Sûriyê Şamê, ji rojhilatî paytexta Sûriyê Şamê çawa opozîsyon gî kom bikirina bihayna Idlibê, roja îro jî dixwazin hêdî hêdî li ser qonaxan bi kêmayî Idlibê di vê qonaxê de li ser qonaxan dikaribin hêdî hêdî Idlibê radestî rejîmê bikin û ev ev herêma dagirkirî ji aliyê Tirkiyê de jî ez dibêjim dewleta Tirkiyê hetanî hilbijartina 2023 dixwaze bi rengekî rengan rewşa xwe bi rejîma Sûrî re ta radeyeke çareseriyake bike li ser hesabî xelkê Sûrî, li ser hesabî opozisyona resen ya Sûrî, li ser hesabî vê civaka Sûrî û ser hesabî prensîpên raperîna xelkê Sûrî Çawa Tirkiye dewleta yekemîn ya ku raperîna xelkê Sûrî ya ku doza azadiyê kir, doza biratiyê kir, doza wekheviyê dikir, doza Sûriya azad dikir, Sûriyekî pir alî dikir, Tirkiye ev mijar gî da alîkî tenê opozîsyonek li ser nexşeyê hîst, opozîsyonek tendurew tenê bi kiryarê xwe rojane bi dehcaran ji rejîmê bi qirêjtir bi ser civakê de çûn. Wê jî hîşt ku xelk roja îro bêje Herêmên ku herêmên dagirkirî yan herêmên ku ew qaşo dibêjin ev herêm me rizgar kirine, jiyan tê de nemaye ji ber ku ev kesên tê de ne ji bo ber ranehiştine berjewendiyê xelkê Sûriyê, rahiştine berjewendiyê dewleta Tirkiyê û berjewendiyê dewleta Tirkiyê di hundir Sûriye de cibicih dikin. Roja îro ev e yanî hêzek tendirew derbasî Efrînê bû li hember hêzek tendirew şerî hev dikine. Di encamê de wê kî ziyanê bibîne? Wê hemwelatî kesê sivîl ji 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 vê herêmê birivin û kesê sivîl wê ziyanê bibînin. Ev jî kî daxwaza kê ye? Ev jî yek jî bi rengekî jengan dewletên grûpê Esîtana gî di vê yekê de roja îro tiliyê xwe di vê yekê de ne û dixwazin jiyana va herêmana reş bibe, tenê bixwazin va herêmana ser qonaxan radestî rejîma Sûrî bikin û Tirkî jî yek Yanî ev ji encamê ku berî çend rojan Hakan Fîdan li Sûriyê û li paytexta Sûriyê bû û hevdîtine dikirin, ew di hundir wê yekê de lîstokekê dikin. Di alîkî din de yanî yanî Ixwan Mislimîn jî hêzek tendirew e û Cebhet Nesra jî yan jî Desteya Rêzgariya Şamê hêzek tendirew e. Lê Desteya Rêzgariya Şamê ne dijminekî dîrokî ye, rejîm lê nanêre wek dijminekî dîrokî ji bo rejîmê. Na, lê dinêrin ku di Ixwan el-Mislimîn wek dijminekî dîrokî ye, di qonaxa 50 salî Ixwan el-Mislimîn û rejîmê rû bi rû di nava şerekî de ne, di nava pirsgirêkekî de ne. Rejîma Sûrî dixwaze bi rengekî ji rengan dibe Ixwan el-Mislimîn di ji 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 rewşa siyasî ya ji muhadara siyasî bê avêtin. Wextê ku Ixwan Mislimî bê avatin yanî ev tê wateya ku ji gelek aliyên tendirew rejîma Sûrî xwe xelas dike, rêzgar dike tenê aliyek li pêş wî dimîne ew jî roja îro Desteya Rêzgariya Şamê ew jî wê di riya grûpê Esîtana re careke dîn di hundir pêlanekî nû de kanibin çawa ev herêmana bi rengekî jengan re ji dest Birêz Îsa ez dixwazim te behsa civîna kir ku ev tişt di çerçeveya Asîtana hatiye kirin, Îran û Rûsya û Tirkiye ye li hevkirinek bi vî rengî kirine û ji bo avakirina hêzeke tonderew, cîhadî yanî em bêjin mîna El Qaîdeyê bi avakirin ana li Efrînê ne. Gelo hêzên navnetewî, koalîsyona navnetewî li hember van wê roleke çawa bilîze, wê bêdeng bimîne, wê bandoreke çawa li hebûna wê bi taybetî li Sûriyê bi giştî bike? Piştî wê jî wê bandor gelê gelê Efrînê yên koçber bûye, herêma Şehba, bi giştî herêma Firat, Kobanê wê bandoreke çawa li wî alî jî bike yanî. Ji ber ku tund derew in. Hebûna Kurdan ji bo xwe jî Kurd armanc in ji bo wan. Tirkî wan bi kar tîne, Îran wan bi kar tîne, Sûrî wan kî qels bibe li hember rejîmê wan ji bo wan baş e. Niha ji bo me wek miletê Kurd em cudabûnê nabînin. Em dibêjin ew kesên berê di herêma Efrînê de kesnî tendirew bûn, qirêj bûn, ji bereya Nesra ne baştir bûn. Ji bereya Nesra qirêjtir bûn û bi taybetî jî yanî yanî belkî di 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 aliyê xwe yî sînçî de di aliyê xwe yî belkî bereya Nesra ta radeyekê prensîpên olî ê ê ê ê dîndarî wek hemwelatiyek li ser xwe cib cib bike wek ku bereya Nesra dibêje li ser xwe cib cib bike ta radeyekê bereya Nesra îşê xwe jê neyne. Lê ev grûpê dîn yên ku berê di Efrînê de te bi wan nikanbû yanî, yanî bê sîstem bûn, bê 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 çiştek bûn yanî, yanî li derveyî mirovayê jiyan dikirin. Tenê li cem wan dizî hebû, kuştina însanan hebû, çawa kanibi ziyanê bikinin civakê. Di encamê de ev herdî bi rengekî jengan hêznî tendirew in, derbasî herêmê Efrînê bûne. Roja îro jî ev ev herêmana ev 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 herdî alî jî Li ser li ser xêra vî xelkî, li ser hatine dizî ji vê civakê bikin, hatine nehatine parastina civakê bikin, hatine zorê li civakê bikin, yanî yanî 40 herêma Efrînê hebû. Navê xwe Beraya Rizgariya Şamê ye. Gelo ma Rizgariya Şamê di hundir Efrînê de ye? Navê te Rizgariya Şamê ye. Kerem ke Şam Bîhan e. Ev bereyên ku ev artêşa niştîmanî ya ku qaşo kêş şerî rejîmê bike, dev ji Şamê bera da, paytexta Sûriyê bera da, dev ji Xûta bera da, hat ket hindir xwe kir hindirê herêmê Kurdî. Ev tenê daxwazên dewleta Tirkiyê ye, ne daxwaza civaka Sûrî ye, ne daxwaza xelkê Sûrî ye, ne daxwaza raperîna xelkê Sûrî ye, ne daxwaza prensîpên şoreşan in. Na, ev tenê daxwaza dewleta Tirkiyê ye. Dewleta Tirkiyê neynika Raperîna xelkê Sûrî zîviran di dewsa raperînek be piştgiriya civaka Sûrî bike, du mafê xelkê Sûrî de da du mafê da du berjewendiyên Tirkiyê û ziyan gihand civaka Sûrî. Di encamê de ev gavê bereya Nesra derbasî Efrînê bû bi sedan otombêl dan du hev û li pêş çavê civaka navnetewî bi giştî derbasî Efrînê bû kesî deng nekir. Yanî roja îro koalisyona navnetewî ta radeyekê dibêje li Bakur Bakurî li Bakur li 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 milê rojavayî Çemê Ferat têkiliyê xwe jê nayne yanî ew herêm bîtir Rûsya sipartê xwe ye. Rûsya wê herêmê birêva dibe. Ev jî di hindir lihevkirinekî bi wan re lê. Lê ez dibêjim belkî di dawiyê de yanî yanî çiştek ku Erdogan dixwaze neçe sêrê yanî yanî neçe sêrê beraya Nesra jî nikan be armanca Tirkiye cibicî bike. Lê di dawiyê de yanî yanî gava ku tu bixwazî rojeke jocan Koalîsyona Navnetewî çawa dawiya DAIŞ di herêma Rojhilatî Çemê Ferata hanî bi piştgiriya Qesedê ger rejiyê ger Koalîsyona Navnetewî ceddî be û bixwaze va herêmana rêzgar bike wê wê demê hêsantir bibe wê demê Tirkiye jî nema kane dîrekt piştgiriya Vê hêzê tendirew bike ji ber ev hêzê tendirew ji aliyê UN ve civaka navnetewî de hatiye naskirine wek hêzekî tendirew li ser asta cîhanê. Yanî roja îro nema wê Tirkî kanibe di siberojê de bîna ku berê çawa kanibû xwedî li artêşa niştimanî Sûrî derketa wê nema kanibe xwedî li bereya Nesra derkeve. Fe ji bo vê yekê yanî em dibînin Herdî teror in, civaka navnetewî dibe li hember va hêzên teror şer bike û civake ji va herêmana, civake ji va tendurawana rêzgar bike. Çi tendurewê di bin navî hikûmeta demkî yan hikûmeta înqaz, çi tendurewê di bin bin sîwana kesên di bin navî Cebhet Nesra û Bereya Rizgariya Şamê de, çi bereya çeteyên di bin navî Îtîlafa Sûrî û Artêşa Niştîmanî ya ku xwe bi Tirkiyê de girêdayî. Di encamê de ev xizmetê civaka Sûrî nakin, ev hêzî tendirew in û dibe ser vê civakê derkevin. Bangawaziya me wek xelkê Kurd ji Koalîsyona Navnetewî re, dewletên zû hêz re, dewletên xwedê bandor li ser axa Sûrî bixwazin çareseriyê bikin, dibe berî her kesî ev hêzên tendirew ji ji herêmê derxin a ji bo ev herêmana nebin paytext wek çawa Reqa bû paytexta DAIŞ'ê û ji wê derkê êrişê xwe ser temamî herêman çêdikir û çawa Mûsil bû paytexta DAIŞ'ê û û li wê herêmê bi temamî li ser xelkê me yî Şengalê li ser temamî Iraqê ji ji Mûsilê derketin û bi ser wan de hatin. Roja îro jî em naxwazin careke dîn Efrîn bibe paytexta hêzê tendirew û tendirewa li wir kom ke û careke dîn bi ser xelkê Kurd û bi ser xelkê Sûrî bi giştî de bişîne. Ev wek irkekî li ser milê hêzên ku xwe dibînin dixwazin dawiyê li terora cîhanî bînin. Roja îro Bereya Nesra ew ji yek ji terorê cîhanî ye dibe piştgiriya hêzên ku dixwazin va herêma razgar bikin. Piştgiriya wan bikin, roja îro Hêza Rêzgariya Efrînê amade ye û berjewendiyê xelkê Efrînê diparêze. Roja îro hîna di herêma Şehaba de parastina xelkê xelkê Kurd dike, xelkê pêkhatiyê wê herêmê dike. Dibe ev hêz piştgiriya vê hêzê bikin ta ku Efrîn bê rêzgarkirin ji destî ev her di hêzê tendire û çi artêşa niştimanî çi bereya Nesra. Belê. Em zor spas dikin ji bo beşdarbûna we têkildarê çeteyên ku berê xwe dane Efrînê we nirxandinên girîng kir. Her wiha bangê we jî ji bo ku ev çete êdî ji bo Kurda kîjan be dijmin e, çete ye, hebûna Kurda ji wan re hedef e. Em spas dikin ji bo beşdarbûna te birêz Gêlê Îsa endamê Komîteya Navendî ya PDKS. Em bêjin xebat xweş bo. Spas. Nûçeya me yê di rêzê de têkildarê Rêber Abdullah Ocalan e ku ev 24 sal in li girava Îmralî di nava tecrîdeke giran de dîl tê girtin. Nivîskarê Misrî ê Misrê Îlham El Malîcî diyar kir ku Rêber Abdullah Ocalan sembola azadîxwazan e û.